Dünya u Türkiye çıkas dişe kansera koloniye zedet beja pençeşira kolonan beri de temene mazın da xuyat kir lebele edi ev taluke berbe amre nafsere de işte ija jibo embejin rovien stur u her vaha kansera koloni lazime çi bekirin tevdire ve çawane u çava ev nexweşin grand be anji jibo ku gran be dve merev çi baldar be kerim kin. Pençeşera Ruviye Stur, Ango Pençeşera Kolonan, li dünyaya dinav cüreyin kansere de geleki berbelave. Her izede jî kesên 5 salî û mezintir bi vê nexweşiyê dikevin. Kala Avrupa kansera a duyemîne yani zêde bûnê li cem jî li welatê me jî her dire zêde dibe. Doktorê nexweşiyên navxweyî û onkolojiyê Ömer Faruk Elçiçek dibêje, kansera kolonan piranî ji ber xwarin û vexwarinê çêdibe. Demawê en zêde em jê bêjin xwarin. Yani xwarina goştê sorî zêde û bi yağ bi don ew xwarin zêde dike nexweşiya kolon. Her dire ji ber ke em dibin yaşam tarzı adetê me jî dibin wekê Rojavayî wek Avrupa û Amerîka di nav me jî zêde dibe. Elçiçek dibêje, xurekên teqwiyeyên wekî sürüştînê tên firotin jî dibin sedema pençeşera kolonan. Gıda takviyesi birastî vana bê kontrol yani kîjane çi di nav hev de ne li ser wan xebatên zanistî pir nebûne û tên stendin bê doktor em tawsiye nakin. Pispor dibêjin piştî 45 salî dibê ji bo tevdîrê kontrolên kansera kolonan bêkirin. Lê heke di genetîkê de hebe an jî qebizbûna daîmî, emel û kêmbûna kîloyan hebe divê beriya 40 salî kontrol bên kirin. Ji bo vê nexweşiyê teşîsaz û gelekî girîng e. Lewra ger tedawî di wextê xwe de bê kirin, ji sedî nodê nexweşan baş dibin. Sedî sed dibe tedawî dibe dîs ve negere. Dibe hew em cê kanserê jêkin ya em rêvî jêkin hep gibi pêş keve em karin işin radyoterapi tedaviya ve hey kemoterapi hey hatta ki hinek nexweş ki bela jî dibin mesela bela bive kezebê jî dibe dîsê bi tedaviyê xelasbûna vê nexweşiyê heye. Ji bo tenduristiyê divê mirov ha ji xwarin û vexwarinên xwe jî hebe û sporê bike.